Êdî temaşevan hêja şer niha di qonaxeke din de ye helbete. Şer aliyekî nêvdewletî ya herî bi bandor hate nav de ku Amerîka ye. Amerîka zilhêza vê cîhanê ye hûn dizanin. Xwedî mezintirîn cibexana serbaziyê. B-2 firê kire esmanê Îranê ku tê gotin nêzî 40 demjimêran ev B-2 ye li esmanê Îranê çerx daye. B-2 çê gelo balafireke herî bihêz ya Amerîka ye ku hîç cihekê din yê dinyayê nîne. Ev B-2 14,000 kîlometran bêyî sotemenî dikare li asmanî bêt û biçe çerxalê bide. 32,000 kîloyên teqemeniya dikare hilbigire. Êdî ev ê bêguman qombele hildana xwarê. Êdî rewşeke bi vî awayî heye. Birêz Rizgar Heme Şerîf, pisporê peywendiyên nêvdewletî li Washington DC digel me ye. Kak Rizgar dema te baş be. Êdî tu niha li Amerîkayê ne wisa yanî rewş çawa ye? Êdî Kuşka Spî biryara giran da gelo. Piştî evan hêrişên ku li ser Îranê hatîne encamdan ji aliyê Amerîka ve li gor ku tu niha tu li Washingtonî tê te çaverêkirin hêrişên berfirehtir bêne encamdan yan di vê rê de dê rawestît? Tê de baş e kekê Hekar. Spas. Belê, di daxuyaniya êkê de Serokê Amerîka Serok Trumpî behsa hûratiya vê biryarê kir ku ev ve biryareka êk emeliyat e û bi tenê bo jinavbirina van her sê binkeyan bûye û em hez dikin Îran ji vê peyamê tê bigihetin û ji evro pê ve roja aştiyê ye, em rû nexwarê ser mêzê. Yanî di wê de rohn dikitin ku ev e eger Îran çi bersivekê tundê wesa nebîtin li vê dirê karê wan xilas dibîtin. Min vê behs bikim berî nûke jî yanî hêriş çêbîne rastewxwe navbeyna Amerîka û Îranê yanî 2020 sê heyva êk êk ji mezintirîn berpirsê Îranê, berpirsê Feyleqa Quds Qasim Suleymanî bi biryara Trumpî hate kuştin. Bersiva wê piştî pênc roja hat li heştî heyvê û bi agedariya îdareya Trump hat ku ew ji dê tola xwe vekin û cihê lêdanê jî hate destnîşankirinê û hîç birîndarek nebîn û nêzîk 12 mûşekê balîstîk li bingehekê serbaziyê wan da. Îran sê rêk li ber hene ku bikin di yanî di dîroka tolvekirinê de beramber Amerîka yek ew e ku hêrişên balîstîk bikit li ser binkeyên serbazî bijardeya duwê ew e ku milîşyatê xwe bi kar bêxitin li Iraqê, li Yemenê, li deverên dî. Ya siyê emeliyeyeka terorîstî bikitin yan revandina Amerîkiya bikitin. Lê Îran di wez'ekî rewşekî gelek gelek zeîf da ne. Bawer bikim ji bo ku xelkê xwe qane bikin dê hêrişekê kin, hêrişekî sinûrdar wê bête kirinê. Û Amerîka bi nêzîk 20 binkeyên serbazî Rojhilata Navîn li wê deverê hene û 40 heta 50,000 serbazên Amerîkî amade ne bi pêşketîtirîn çek ku bersiva her tolesendineka Îranê eger ji hudîdê bersivdanê derkevitin Belê kay Rojbar lê niha havê gavê jî bêguman hêrişên Îranê bo ser Îsraîlê berdewam dike û cure mûşekeke herî bi bandor Di van hêrişan de bi kar înaye ku sîstemê bergiriyê derbas kiriye, di nava Heyfa de ketiye wêranî li pey xwe anîne. Em ji bîr nekin Îran jî xwedî cibexaneyekê serbaziyê pêşketiye, berdewam kar ser hindê dike karên xwe, karînên xwe, şiyanên xwe yên serbazî pêş dixwe bi taybetî di warê mûşekî de yên balistî 2000 kîlometran Xeyber dibire arasteyî Îsraîlê kirine. Kewata dîtina te vê carê weke carên derbasbûyî ye ku bi vî awayî li Îranê tê te dan, jêrxana wê serbazî û atomî wêran kiriye, dê destewestan biweste? Nexêr, şerê Îsraîlê û Îranê berdewam e. Bes Amerîka bi vê hêrişê yek hêriş bû, yek emeliye bû xwe derê xistiye. Ya Îran rast e ji ber ku abloqeyên aboriyên mezin li ser hebûye, ji ber wê çendê ji aliyê esmanî ve hêza wê ne bi hêz bûye, bes şiya ye bi harîkariya welatên wekû Koriya Bakur û Rûsya sîstema mûşekên balîstîkî pêş bêxitin. Lê Îsraîl ji aliyê hêzên esmanî. û ji aliyê teknolojî û îstixbaratî ve ji Îranê bihêztir e. Her li du sê rojên êkê de Îsraîlê şiyaye ku sîstema bergîriya esmanî, sîstema mûşekiya esmanî ya Îranê ji kar bê xitin û eger ev her du sîsteme nehatibîne ji kar êxistin, evro ev ev firokeyên bîdûyên Emerîkî jî neşiyan ew wacibê wan e ku bi kar bînin. Îran bi şêweyekî eşwaî mûşeka li Îsraîlê diditin, lê hêrişên Îsraîlê bo ser Îranê hêrişên diyarkirî ne. Bo yek bo muesesatê Cumhuriyê Îslamiyê Îranê ne li navenda bi taybetî navendê Tehranê û dewrûberê wê ya duwê bo jinavbirina sîstema çêkirina mûşekî û ya siyê ji bo jinavbirina ew tuanayên pîtedana uraniyumê bûye. Yanî û kuştina berpirsên mezin û alimên atomî bûye. Hecmê gefên Îranê şimestir e ewa tu dibêjî. Ew dibêjin li Tengava Hormuz ew dê astengiyan bo hatinûçûna keştiyên nefithelgir û bazirganiyên Emrîka, Fransa, Brîtanya dirûst kin. Heta dibêje keştîgeliya Emrîka li avên herêmî ew ê bikene armanc. Taybetî jî li peravên avên Behreynê. Kewata Enî wisa dibêje, Îran dibêje êdî em nike mafê me ye karvedana me cidî hebe li beramber hêrişên Emrîka. Enî hu dibêjî. Belê, belê, belê. Taban girtina gewiya Hormuz ku nêzîk 20 ji sedê ji neft û xaza dinyayê hemiyê ji wê rê derbas dibitin ji welatên kendavî. Eger bêt û Îran eve êk ji bijarteyên Îranê ye, Îran şêt wê bikitin û mînrêj bikitin. Lê eve ragihandina şerî ye li gel komelgehê nêvdewletî. Yanî di wî wextî de ne bi tenê Îsraîl û Emrîka dê dewletên dî yên Ewropayê û dewletên dî yên kendavî Yanî ev xetereke gelek mezin e bo Îranê. Ji ber ku di wê wextê de dê bersivekî gelek gelek tundtir hebit ji ev şerê rasteqoyê yê navbera Îsraîlê û Îranê de heye. Yanî Îran ew gefên yanî yekemîn daxuyaniyê wan ku min dît daxuyaniyê rawêjkarê Ayetullah Xamineyî bû ku behs kir ev her sê cihên pîtetêdana uraniyumê berî hingê hatine valekirinê çi telaf nebûne. Lê Emrîka ew berî hingê agehdar kirine ku wêrê texliye bikin, vale bikin da çi kuştî nebin. Yanî ew sê bingehên ku lê dane gotiye vale bikin. Wekî dî axayet Îranê heta nûke di heşt sala 79ê were her krîzeka çêbiye gelek hekîmane û pragmatîkî bersiva ew krîzên yan daye. Yanî encamê wê baş dîraset kirîne. Yanî hêşta ji ber ku ewlewiyata axayet Îranê ew e ku li ser desthilatê bimînin. Û heta nûke yanî piçek derfet dibînin ku ê maye ku ji ser hukmî bimînin. Eger hat û eger hat û bizanin sedê sed li ser desthilatê namînin, ez bawer dikim wî wextî yek ji bijarteyê wan ev girtina geliya Hormizê bitin û hêrişkirineka berfireh bitin. Ku hingê di bersiveka tundtir van welatên ku hevpeymanê Îsraîlê hene hebin. Tewazina tewazina hêzê li Rojhilata Navîn bi arasteya şerê Îran û Îsraîlê bêguman her ku diçe karvedan hene. Ji ber ku ev du hêzên dij hevduyên û yê bi hêz in ku şerê hevdu dikin bi hemû dijwariya xwe. Amerîka jî hate di nav şerî de. Li Amerîka çi tê gotin? Kak Rizgar, niha tu li Washingtonê serinca her kesekê li wir e. Ew bînayetê pişta te, ew bînayet bêguman navenda biryarê ye li ser astê cîhanê. Li wir ew tiştê li wir derdiçe, dixwe. Te dî civata ewlekariya nêvdewletî bû ser rewşa Îran, Îsraîl du cara civîn encam da bê encam bû. Gelek rêxerawên din nîvdewletî tu encamê wan nebû. Lê li wêrê biryar di wê ji dû re ku Trump serperiştiya civîna bilind ya civata ewlekariya welatê xwe kirî, êdî bî tû li asmanê Îranê çerix didan. Kewate gelo li wêrê çi tête gotin siyasetmedar, çavdêr, çapemeniya bi bandor ya Amerîkî çawa behsê rewşê dikin? Wê tundtir be, xavtir be, dê çi lê hêt? Belê ka kekar ji xwe Amerîka dijî hêrişa Îsraîlê bû li ser Îranê ji ber ku di du heftiyên ewilî ku Serok Trump li Koçka Spî dewam kiriye tenha serokek ku bişê du cara Trumpî bibînit Binyamin Netanyahu bî. Binyamin Netanyahu ev melefa hicûma Îranê li ser mêza wî deyna Trumpî refiz kir. Trump dijî hindê bû. Gotê mecalî bide min ku 60 roja ez rêkeftinê li gel Îranê bikim. Piştî roja şêstê Trumpî got heta yekşembê xwe li min bigire sê rojek dî û Binyamin Netanyahu bê Muwafqeta Emrîka hêriş kir. Yanî ne ku bi dilê wan bûye. Li Emrîka, li Kongresê Emrîkî Demokrat Demokratê di Kongresê hemî dijî vî şerî bûne. Hez dikin bi dîplomasî bê ev kêşeya Îranê û bête çareserkirinê. Di nava di nava cumhûriyan de jî Zêdehiya wan li gel hindê ne ku dersek bête danê bi Îranê, lê ne hemû ne li gel guhorîna nîzamê ne. Yanî heta no ke li Heta ew dersa Washingtonê. pêhatiye ke te gotî, heke tu dibêjî li gor xwesteka Koçkaspî ye gelo heta vê gavê? Belê, di peyama xwe de ya piştî hêrişa van her sê binkeyan Trumpî got, Ev Îranê gelek kiryarên terorîstî, kuştina cindiyên Emrîkî û kiryarên terorîstî beramber berjewendiyên Emrîka kiriye û berî nû ke min emrê kuştina Qasim Silêmanî dabî û ji ber ku emniyet û asayîşa Emrîka min ev biryare da ku ev hêrişa hejik eva sinûrdar yanî Emrîka nokejik bêşt ez beşdarî şerî nebîme. Yanî beşdar e bi şêweyekî ne çalak. Yanî harîkariya Îsraîlê dikitin bo êxistina dronan, bo êxistina mûşekên balîstîk û dana zanyariyê û îstixbaratiyê. Lê komelgehên nevdewletî hem Emrîka hem Ewropa ne li gel guherîna nîzamê ne. Ji ber wan şikestinên ku Emrîka li Efxanistanê û li Iraqê înaniye û ji ber wan ji ber wê çendê ku piştî 2010ê û hatina Bihara Erebî çi nimûneyên baş ya guherîna nîzamê li vê deverê nehatîne kirinê. Di kombîna. Heta heta we tu dibêje ew tecrûbe li 2001 2003 li Efxanistanê û Iraqê jî wisa bûne. Fermo li Iraqê nîzam hatiye guhertin heta vê gavê pirsgirêkên zeqe ne, rewş tevlî hev e êdî. Li ber û vajê berjewendiyên Emrîka weko tê gotin, ew sîstemên ha ku Emrîka guhertiye di berjewendiya welatên din de kar dike. Berhal kak Rizgar, helbete rewşa deverê beref arasteyeke wisa diçe. Te dît Emmanuel Macron jî gotibû ku pêwîst nake sîstem bête guhertin ji ber ku ewî hêma bo Iraqê bû deverê kir ka hatine guhertin çi bi serî hat gelo. Lê mebesta Emrîka Îsraîlê çi ye? Ku jêrxana serbazî ya ewlekarî ya atomî heta ya mirovî jî mirovên zana û pispor û fermandarên bilindên serbazî yên Îranê hemû ji nav birin, wêran kirin. Yanî me armanca ji kes vê zêdetir. Çi yê dîwan Belê, di çi di çi mînê dersin? Kakekar, berjewendiyêt Emrîka û Îsraîlê ne wekî êk in. Piştî heftî Oktoberê siyaseta asayişî û emnî ya Îsraîlê hate guhartinê ku ewa em di zanistên siyasî de dibêjinê neo-realist offensive yanî hêrişkirin bo wek bergîrîkirinê. Bo nimûne yanî eger tu li mala xwe hizir bikî dê tu dijî Îsraîlê Îsraîl dê te kujitin. Eger tu xewnê de behsa Îsraîlê bikî Îsraîl dê te kujitin. Di wê çarçovê de Îsraîlê dest pê kir her ji Xezzeyê dest û balê Îranê şikandin li Filistînê li Lubnanê û Sûriye bi taybetî ku Îran piştî yanî piştî 40-50 sala ji wetan erebî der kir û siyaseta kabîneya Netanyahu'yî ew e ku dibêjtin du dewlet li vê navçeyê metirsî ne li ser hebîna Îsraîlê, yek Tirkiye ye yek Îran e. Ji ber ku her du dewletkî li ser deselatê bin Tumuhê Safewî û Osmanî hene. Ev du dewlete ne vên lawaz bikin, vên parçe parçe bikin. Di wê çarçovê de Îsraîlê hêrişî Îranê kiriye. Êk ku dest û perrê tu yê bişkênitin. Îran heta heta ne bi te metirsî 50 sal dî ji li ser emn û asayişa Îsraîlê Ji ber ku hem sîstema wê ya bergîriya esmanî ji kar êxistiye, hem lêdana çêkirina mûşeka ev e çêkirina pîtepêdana uraniyomê jî. Û lawazkirina wê ye û her di peyama xwe de ji Benyamin Netanyahuyî daxwaz ji xelkê ku rabine rabine ser xwe ev e baştirîn derfet e. Lê Emrîka dijî guhorîna nîzamê wek me behs kir ji ber ku şikestin înadiye. Lê Netanyahu Îsraîl berjewendiyê wî di çend xala de yek nagirin. Li ev kombîna G7 li Keneda behsê guherîna nîzamê hatiye kirinê. Li gor wan jêderên CBS û The Guardian di wê çendê de wek cenabê te behs kiribî Emmanuel Macron êk ji wan serokan e dijî guherîna nîzamê bî gotî we me tecrubeyeka xerab heye. Jê lê êk ji wan kesên ku li gel guherîna nîzamê bû rawêjkarê Elmanya ye Friedrich Merz ku behs kir ku divêtin eve nîzamek hem di navê xwe ya dîktat çi îrhabî û terorîst e hem terorê bo derve dihinêritin divêt ev nîzame bête guhartinê û her di wê kombîna G7 de behsa hindê kiriye ku piştî nîzam bête guherînê em çi bikin? Ji ber ku ev hêrişê Îsraîlê lêdana jêrxaneya aborî, jinavbirina muesesatê dewletê, jinavbirina cêgehên uraniyumê hemî encam dê bite guherîna nîzamê. Yanî dê welê têtin ka yanî senaryoyek du senaryo gelek hêz in ku înqîlabek nav xwe de bête kirin ew jî ne li Supayê Pasdaran ji ber ku Supayê Pasdaran dezgeheke girêdayî bi Murşidê Cumhuriyê Îslamî ve du layenên dî hene êk bêjine ertiş yanî ev ev ê ku cêşa hudûda digiritin û parastina sinûrên Îranê dikitin. Ku di nav vê vê de yan jî di nav nîroyê nîzamî yanî întizamî ku Îran dibêjte dezgehên navxweyî de înqîlabek bête kirinê û ya ya dî jî ku piştî vê zarbeya hin mezin ku Îsraîlê li dewletekî wek Îranê daye ku xelk rabine ser xwe serhildanê bikin ji ber ku ev rûydan evê ku em dibînin Bîra sala 91ê tê înte bîra me ku li Iraqê. Rizgar, li Îran xwedî cografiyeke berfireh e û bi taybetî jî ki mijara şoreşa îslamî ya Îranê derencamê bêguman ew serhildanekê hate wicûdê. Wan rihorî şalên xwe di nava civakê xwe de rêkeşene ew taybetmendiya xwe ye. Em ê behsê pelhawêştin. Ya vê rewşa navxwe ya Îranê bi welatên herêmî bikeyn. Te jî got welatekî din Tirkiye ye ku Îran û Tirkiye welatên hêzên Rojhilata Navîn bûn. Zêdetir berev santralîzmê diçûn. Weke te gotî Îsraîl jê ditirsiya. Kewata niha jî hestkariya Tirkiye beramber rewşê heye. Berdewam dibêje pêwîst e Netanyahu bihête ragirtin eger wê rewşa ewlekariya deverê cîhanî jî têk dide. Heta behsê Sykes-Picoteka nî jî tête kirin. Kewata Tirkiye li vê muadelê de li kî re ye gelo? Belê. Taban daxuyaniya êkê ya Serokê Parta Nejadperest MHP Baxçelî bû got eger rêk li Netanyahu'yê neyête girtinê sira Tirkiyeyê piştî Îranê. Taban rast jî dibêjtin ji ber ku Binyamin Netanyahu û siyaseta kabîneya wî dibêjtin ev du dewlete metirsî ne li ser emn û asayîşa Îsraîlê bi taybetî piştî ku ku Îran ji Sûriye û Bîlad Şam hatiye derkirdinê ev feraxa ku çêbiye du hêzên navçeyî Tirkiye û Îsraîlê mihawile kirine ku pirr bikin. Di wê pirrkirinê de milmilanê çêbiye. Milmilanê li milmilaneyeka tund bi taybetî li Sûriya heye di navbera Tirkiya û di navbera Îsraîlê de û vên nifûza xwe zêde bikin. Ji aliyekê ve projeya bo nimûne ya Tirkiya ya Erdoganî ew e ku Sûriyeyeka merkezî, Sûriyeyeka îslamî, Sûriyeyeka sunnî bête çêkirinê. Netanyahu dijî wê çendê. Netanyahu vêtin Sûriyeyeka lawaz, Sûriyeyeka parçe parçe bête çêkirinê ku ne metirsî bitin li ser emn û asayîşa navçeyê û şiyaye bi rêka yanî hewl diditin Binyamin Netanyahu bi rêka dewletên Kendavê bi taybetî bi rêka Siûdiya û Mihemedê Kurê Selmanî ku Sûriya bînite nav bala Wetan el Erebî û di bin sêhwaneya Erebên Sunnî ve. Ji ber wê çendê yanî û. Di yek salên dawiyê de ev milmilaniya ku li Sûriye û Bîlad Şam di navbera Tirkiye û Îsraîlê de hebûye, Kurd yê gelek giring bîne. Yanî daxuyaniyê wezîrê derve, wezîrê navxwe, serokwezîrên Îsraîlê behsa kêşa Kurdî kitin, mafê Kurda û serbixweyiyê kitin. Ji aliyek dê ve yanî Kurd hin muhim bîne ku Tirkiye ji ber vê çendê dest biriye doza Kurdî û prosa aştiyê. Bes tu nabînî Rizgar, kak Rizgar, ev mijara pirsa Kurdan ji aliyê Îsraîlê ve tendek tewqîtê 200 tê te azirandin weke nuqta zuhfa Tirkiyê ye, ke mebesta wê ye weke qumbeleke tewqîtkirî di destê xwe de vê pirsê bi kar bînît hindek caran wisa layenê beramber pê bitirsînî di beramber de beramber vê duzê hîç tiştek wê vê nebît. Nexêr, nexêr. Îsraîl ji Îsraîlê divêtin ji ber Îranê û Tirkiye dîwarekî asayîş û emnî bo xwe çêbikitin li deverê. Ji bo wê projeyê Kurd û kêmîneyên wek Droza dê bine dîwarekî asayîş û emnî bo wan ji ber ku daxuyaniya wezîrê derve Behs dike dibêjin Kurd ne hevpeymanên asayiyên me ne. Yanî dijminê me û dijminê wan êk in û me em pro xerb in yanî em nêzîkî rojava ne û yanî muşterekatên me pitir in. Gelek cara Kurd dibêjin meselen Amerîka û Îsraîlê harî me bes li pişt perdeyê gelek harîkariya Kurda hatiye kirin yanî eger ev hevpeymanên Belê belê Kurda em harîkarî. dê behsê Rojhilata Navîn keyn. Dê ji vê pirsê ve hevîn tu zanî jî gelê caran evan daxuanî û an çapemeniya Îsraîlê behsê Kurdan kiye gelê xirab bûye bala serê Kurdan û bi serî hatiye û dijberên Kurdan pêtir xirabtir lê xistiye. Berhal em ê hent behsê rewşa deverê bikin. Te behsa rewşa herê Rojhilata Navîn. Rojhilata Navîn bêguman karakterên din hene. Îmarat heye, Erebistana Siûdiyê heye, taybetî Erebistana Siûdiyê û li serdemê Mihemed bin Selman zêdetir geşê dike, zêdetir hewl dide karîgeriya wê hebe li ser astê herêmî û û cîhanî jî. Kewata gel û ma eger Tirkiye û Îran, Îran jî wisa tê te qalibdan, wê Siûdiye welatên din çi bikin? Dê destewestan bibînin. Taban 5 Novemberê ku Serokê Amerîka Trump derçû, 6 Novembera par wekaleta am da Netanyahuyî ku bite wekîlê wî li Rojhelata Navîn. Netanyahuyî jî cêgirek bo xwe hilbijartiye Mihemedê kurê Selmanî ye. Li gel van dewletê ku peymana aştiyê îmza kirîne, ya Abraham, ew dê baladest bin, dê serkêşiya mesalihê Ewropa û Emrîka li vê navçeyê kin. Ji ber wê çendê, yanî ji ber wê çendê Tirkiya û Îran yanî gelek gelek tore ne. Ji ber ku rast e, mesela dewletê Xelîcî bi beyannama dijî hêrişên Îsraîlê li ser Îranê bûye. Lê di navxweyê xwe de gelek keyfa wan hatiye ku Îsraîlê hêrişî Îranê kiriye û hez dikin zû nîzam bête guhartinê. Kesek ji Mihemed bin Selmanî pitir hez nakitin, kes ji Îmaratê ji ber ku ev welatên he Îran metirsî dibînin li ser emn û asayîşa xwe. Welatên biçîk in û nêzîkî Îranê ne. Enê mewdaya ew ew mûşekên ku kurtavêjên Îranê ji wê rê digirin. Yanî hemî di mewdaya 200-300 kîlometre danin ku bikevine ber hêrişên Îranê. Bes li ber ku redfe'la Îranê ditirsin, beyannamên wan de bi tundî şermzar dikin ev hêrişên Îsraîlê û hez dikin zû Îsraîl vê Yanî nîzamê biguhertin lê bi ser ve dijî hêrişên van hêrişa xwe diyar kirine. Û taban piştî ku Trump derçûyî ku siyaseta xwe diyar kirî ku dê îqtisad û aborî binkeyê serekî yê peywendiyên nêvdewletî bidin, Her yekser welatên Kendavê ji Siûdiya bigire, Qeterê bigire û Îmaratê bigire dest bi wê çendê kirin ku em dê berhemhênanê li Emrîka kin ji bo ku piştgîriya Emrîka hebin. Belê. Belê, Kak Rizgar, êdî babet gelekî berfireh e, kerem ser van tadîyata êdî bax dê gelek dema me çî demê bişopînîn ka derencam dê ça bin, şûnda em ê pêtir behsa rewşê bikin, tu yê li Emrîkayê rewşê bişopîne, karvedanan du mêvanên wê Emrîkî jî hebûn vê sibê, sebaretî vê rewşê axivîn. Ewan jî bêguman boçûnên hindekî ji arasan ve ji boçûnê te nêzîk bûn, ji ber ku êdî Emrîka dixwaze Rojhilata Navîn Ji ber ku we beranînê tê de bike keş û hewayeke aram hebe, aştî hebe, santralîzm nebe, hikûmetê pês nebin, mafê hemû pêkhatan desteber be, aştiyeke hemîşeyê ya hertimî li deverê hebe ji bo ku bikar be pêtir di vî çarçivî de we beranînê bike. Kak Rizgar spas bo te. Demê bê li gor derfetê dê pêtir nîqaşa vê pirsê keyn. Tu zanî pirseke berfireh e, rehandên wê hene, êdî rewş jî her ku diçe tundtir dibe. Spas.